We bala xwe da Îsraîl çawa ku ji bo hebûnê xwe, ji bo ku hebe li ser rûyê erdê, ji bo sinorî xwe, ji bo erdî xwe, ji bo miletê xwe, hemî zanînê xwe û hêza leşkerî bi kar tîne de ku sinorî xwe, miletî xwe, erdî xwe, xwe biparizîne. Kar hana ye. Kar hana ye. Zanîn tenê têrê nake. Me berê jî gotiye. Zanîn û hêza leşkerî her du hevdu temam dikin. Yek jê kêm bê çênabe. Wek tu nên tenê bixwe piştî çend roj zo tê tehna re bifetisê. An heger tu avê tenê vexe û nên nexe dîsa piştî çend roj jo tê ji nêza re bimire. Yanê av û nan hevdu temam dikin. Av kêm bê çênabe, nan kêm bê çênabe. Zanîn jî û hêza leşkerî jî wisa ye. Lê li gor tişta, tiştin hene bi zanînê tenê dimeşê, lê tiştin hene demê ku mesele bî hebûn, zanîn û hêza leşkerî hevdu temam dikin çênabe yek jê kêm bê. Te niha gotin bihîst. Erê, îcar niha rojê îro Rêveberiyê Xweser hêzek leşkerî me heye. Ji bo çi hûn vê ji bo çi hûn vê hêzê naparizînin? Balê xwe pê dînê dijminê me derdorê me sibê heta êvarî şerî me dikin. Gerek hûn Xwedê şikir bikin ku hîro rêveberiyek me heye û hêzek xwe leşkerî heye. Divê ku miletî Kurd tevayî li kêlek rêveberiyê bisekine û vê hêzê alîkarî vê hêzê jî bike. Erê wano ye. Er îcar zanîn û hêza leşkerî hevdu temam dikin û ebola Xwedê jî bî dirû zanîn û hêza leşkerî a Îsraîlê dinya çawa hejandiye.